Roj baş, ez Sîrwan Quço me li gel VOA 60 hilbijartin. Mitt Romney bi fermî bû berbijarê komarî ji bo serokatiyê piştî serkeftina wî li hilbijartinên Teksas. CBS News dibêje Romney biryar da helkeftê pîroz neke, li şûnê wî berê xwe da helkefteke danheva pera li gel karsazê Amerîkî Donald Trump li Las Vegas. Trump miştûmirî rakir ji ber baweriyên wî ku dibêje Serok Obama ne li Amerîka ji dayik bûye. ABC News dibêje kampeyna Obama plan dike reklamên nû hefteya were biweşîne ku wekû êrîş be dijî rekorên Romney dema fermandarê Massachusetts bû. Reklam Romney bi nepêkanîna sozên xwe dema fermandar bû her wekû niha tawanbar dike. Hemdem Chicago Tribune radigihîne ku Koşka Spî poşmaniya xwe derbirîn kiriye derbarê gotina Obama ku kampên mirinê yên Nazî wekû Polonî bi nav kir lê dema xelatkirina şervanê Polonî yê azadiyê li Şerê Cîhanê yê Duwem John Karks. Di dema Şerê Cîhanê yê Duwem de bi milyonan Polonî li ser destê Naziyan hatin kuştin. Lewra axaftina Obama torebûn li Polonya peyda kir. Ev her tişt ji bo îro heta careke din xatirê we.